Heyva Nîsanê zayîn û hem nûroj e, şadîman û şahî ye, cejna rojbûna roj e. Çarê heyva Nîsanê zayîn û hem nûroj e, şadîman û şahî ye, cejna rojbûna roj e. Di sînga asîman de stêr û heyv û roj e, li rûyê bejna zemîn nû buhar û gul rêj e. Çarê heyva Nîsanê zayîn û hem nûroj e, çarê heyva Nîsanê zayîn û hem nûroj e. Niha jî bila day Pakîz kerem ke vê dirê. Xêrhatina vî bi şerê dirê Adil hema dikin. Em ser navê saziya malbatê şehîda em cê çar peyve ser serokatî re bêjin. Em tu car û tu cara wê qenciya wê roja tengaviş bîra nakin. Em rojbûna wî pîrozî dikin. Id hemû miletê Kurd û dost û xêrxwaza. û em rojbûna wî id malbata wî pîrozî dikin. Em id gerîla pîrozî dikin. Em tu car û tu cara wê roja reşa serokatî ji me re kirî wê roja tengav em ji bîra nakin. Wextê wê rojê em hatine bîra wî, roja rojbûna wî, roja tengaviya wî, lazim e em miletê Êzidî jî wê rojê dîmit bîr bînin. Roja tê de hatî girtin û roja tê de hatî dinyayê. Weke vê rojê hate dinyayê. Êdî weke vê rojê gulika geş bê nêv miletê me Êzidî de. Em sê heşt ji bîra nekin. Sê heşt wê tengaviyê wî agir û xwînî di herikî me ve hat, ew roj bê bîra me. Vê rojê miletê me jî kom bibê. Heka serok nebe îro em li vê derê adir nedibûn, em li vir nedigihane êk, me nikarî em kul û birînê xwe bêjin û rojbûna wî em hêviyê ji Xwedê dikin, rojbûna xêrê bê, a xweşiyê bê, a azadbûnê bê û em hêviyê ji Xwedê û mêrê behtina miletê xwe yê Êzidî dikin. Zû nederin serokatî azad bibê nêv miletê xwe de, nêv şervanê xwe de, nêv gerîlayê xwe de û em dîsa dibêjin rojbûna wî li hemû miletê Kurd û dost û xêrxwazê miletê Êzidî jî pîrozî bê û em dibêjin pîrozî bê 10 cara û hol hola Tawisî Meleke û serketina miletê Êzidî bê û serketina gerîla bê û serketina serokatî bê. Bêjî Serok Apo, bêjî berxwedana gerîla. Em gelek gelek spasiya day Pakîz dikin. Şer dike azad dibe, azad dibe bedew dibe, bedew dibe tê hezkirin Rêber Apo. Niha jî em hunermend Karwan Şingalî daweyê ser sahnê. Di serî de rojbûna Rêber Apo li Rêberê Rêbera Rêber Apo û tevahiya şervanên azadiyê û tevahiya Kurdistanê em pîroz dikin. Hevalno em vê rojê li tevahiya miletê Êzidî jî pîroz dikin. Em ji Xwedê pêvîna salekî din wek vê rojê em bê azadiya Rêber Apo re cejna Rêber Apo pîroz bikin. Hevalno niha jî em û hûn û çend stranên şoreşgerî em hêvîdar in ku bi dilê we bin. Navê te gotin. Berxwedan, berxwedan, serhildan jiyana hey hey berxwedan jiyana, serhildan jiyana, serhildan, berxwedan, serhildan jiyana hey hey berxwedan jiyana, serhildan jiyana. Her bijî gerîla, her bijî bişer. Ya destê zalimê dijmin xwîn xwara. Hoya çek û xelafê ev şoreşgerê dil dil şewatê natirsin ji dişmê xana ehlê dinê. Çare heyvan Nisanê zayîn û hem nû roje şadîman û şahiye cejna rojbûna roje Çare heyvan Nisanê zayîn û hem nû roje şadîman û şahiye cejna rojbûna roje Bisînga asîman de stêr û heyv û roje li rûyê bejna zemîn nû bihar û gul rêje Çare heyvan Nisanê zayîn û hem nû roje Çare heyvan Nisanê.